Belên temaşevanê hêja çaxê we bi xêr jî dosyeka taybet em biwereyîna. Îro mêjara me ser komxebata jinên Êzidî li Şingalê de derêxistîn. Derbarê vê mêjarê de em ê derbasî be wan bin hedefa wan ji vê komxebatê çi ya? Bi me re bin. Şingala pîroz ji vê komxebata pîroz em ji Rêber Apo mîmarê azadiyê re em dişînin. Tevayê Êzidiya pîrozî dikin taybetî jin di welat û derveyî welat. Belên temaşevanên hêja niha em ba dayê Emşê hadir bûyne. Derbarî vê mêjarê re em ê gotinê wê kirin bi me re bên. Çawanî başî? Ser çava xêr û silav. Xêr hatina we hemû hevala dikim pir hadir bûyî. Belê dayê Emşê mesela hedefa we ji ber vê komxebatê çi bû? Ji ber çi we ev komxebat îro deraniye? Xwedê berî her tiştî spasiya yê li vê derê hadir bûyî dikim. Ji xwe ev komxebat hatiye komxebata jinê Êzidî îro li vê derê rojeke pîroz e îro ez berkim hevdîtin jî bi serokatê re çêbibin û ji bo banga serokatî ji miletê Êzidî re bang kirî û ev ronesayî hatiye çêkirin. Û banga serokatî û ev konxebat weke gotî bi pêkve girêdayîna. Ev konxebat weke jinê Êzidî hatiye derêxistin û ji ber ev banga serokatî ji miletê Êzidî weke barekî giran e ser miletê Êzidî. Vêca miletê Êzidî û jinê Êzidî wê çi bikin? Jinê Êzidî lazim e weke ji ber vê ronesayetê û ji ber banga serokatî lazim e xwe bi hêz û qewet bikin, barekî giranî ser mila jinê Êzidî ye ji xwe niha jina Êzidî li axa xwe de, li civaka xwe de kar û xebat tişt li ser milê jina Êzidî ye. Jina Êzidî kar û xebat neke û xwe rêxistin neke û civaka xwe rêxistin neke ji xwe tiştek nayê meşandin. Vêca banga me jî heye weke gotî em çi bikin. Lazim e em hî bitir miletê xwe Em hêz bikin, qewîtir bikin, em civaka xwe bi rêxistin bikin, em piştê hêzên xwe bi eskerî bikin. Ji xwe hêzên me bi eskerî YBŞ'ê heye, asayîş heye, asayîşa jin heye, ya ceşa jin heye. Têrê nake. Li ba van fermanê têne serê me û li van ev siyaseta ser me tête meşandin têrê nake. Vêca ji bo em li pî banga serokatî pêk bînin, em çi pêk bînin? Em ev yan rast ev 11 sal em kar û xebat dikin û ser lingê xwe sekin û me kar û xebat kiriye bes têrê nake. Ez vê hî bitir em em banga xwe weke civaka Êzidî em li her çar perçên Kurdistanê bela bikin, em vê fikrî bela bikin, em karibin hî Şingal bi rêk û pêktir bikin. Niha Şingalî wêranê xerab e, lazim e em ji niha paş bitir ji banga serokatiyê û kirî barekî giranî ser milê me ya taybet jin û em jin rolê xwe birayîzin û em kar û xebatê xwe bi rê ve bibin û em hî bitir karibin Şingala xwe ava bikin û axa xwe bitir rizgar bikin ji dijmin jî û civaka xwe min bi rê ve bibin û civaka xwe min rêxistin bikin ji xwe taybet xelkê me yê kampa ke vegeriya. Peyana Serokatê jî de dibêje, Ronansasa Êzidiya jinên Êzidî wê bibine pêşeng. Ji ber vê ke hûn çi dibêjin? Di vê rasta ke em 11 sal e ser fikr û felsefeyê Serokatê em xwe bi rê ve dibin û xwe perwerde dikin û jin kirin re lazim e ev banga Serokatî jina Êzidî rolê xwe hî bileyîzê. Lazim e pêk bînê ne pişt guh de bavîjê pêk bînê. Û hî bi ser xwe bi qewet bike, xwe bi hêz bike û derdora xwe perwerde bike û civaka xwe û karibe hemû civakê dî jî û hemû netewiyê dî û hemû dînê dî jî firq û cidayî nîne. Jina Êzidî li kê derê kar û xebat bike, karê jinê rizgar bike, jinê perwerde bike firq û cidayî li ba me nîne. Belê serokatî peyva gotineka dî jî dibîje Êzidî ji fermana xelas bûn. Mesela ev peyv tê çi wê watê we çi kiriye weke jinên Êzidî heke îro cîhan mînaka we dide? Xwedê rast e me gelek tişt mesela kar û xebat me kiriye 11 sal e rast e weke jina Êzidî piştî fermanê jina Êzidî rast e wekê rabûye ser lingê xwe çavê wê vebûn guhê wê vebû zimanê wê hebû. Rast e li ba berî fermanê jinê gelek kar kiriye, gelek tişt kiriye. Bes li bes ev qetilama ser jinê û ev siyaseta ser jinê û kuştina ser jinê, tecawuza ser jinê têrê nake. Lazim e hî bitir serokatî tiştê ji me divê em hî bitir karibin xwe biparêzin, karibin xwe bi rê ve bibin, karibin jinê hêz û qewetê bidine jinê. Belê, gotinê we talî çî ne? Xwedê gotinê me talî ji her çar perçê Kurdistanê jinê re em vê komxebatê li hemû jinê perçê her çar perçê Kurdistanê em pîrozî dikin û serokatî pîrozî dikin û em ji vir heta bi çayê Qendîl em li hemû jina li hemû bê firq û cidayî em pîrozî dikin û banga me jinê re heye jin destek bide yek jin tifaq bibe jin karibe yek û do biparêze yek û do bi rêxistin bike û axa xwe civaka xwe û keş xwe îşa jinê hemû a yeka her yekê ji me ser dînê xwe jin li kê derê tehde lî bibe li me hemû bibe. Belê sax bî gelek memnûn. Spas ji we ji we sax be ji we re jî. Û bi taybetî civakên wekî civaka me Êzdî û di nav civaka Êzdî de wek jinên Êzdî yê ku cewherê vê bangê û kok û bingehê vê bangê heta roja îro anîne û li ser vê esas bi cewherekî yan jî em bêjin bi dîrokekî ku li pê xwe hiştine heta nihanekê anîne, em komxebatekî nihanekê em bi hev re dimeşînin. Belên temaşevanên hêjin hom jî ber dayê Edûl hadir bûne me gotinê wê jî kirin. Çawa nî başî? Saxî ser çawa. Ev komxebata îro jinê Êzidî derê xistîn, hedefa we ji kon vê xebatê çi bû? Hedefa me her çeqî çû jin ketin destê DAIŞ û bê û bazar li ser hate kirin û heta niha li destê DAIŞ de ne. Dayikên Êzidî lazim e pêşiya fermana bigirin. Weka dayik her yekê erkekî ser milê xwe bibîne û ne xwe bi şixulê malê ve mijûl bike, vî erkî li pêşiya çavê xwe bibîne û pêşiya fermana bigirin û xwe perwerde bikin. Lazim e perwerde berî tişta hemî bê û û vî karî bidin meşandin. Belê, nama a serokatê jî de dibîje jinên Êzidî wê bûne pêşengê aronasazê. Hûn ji ber vê ke hûn çi dibîjin? Lazim e jina Êzidî çi bike ji ber vê kê? Jina Êzidî lazim e rabê ser xwe, niha jî min got lazim e xwe perwerde bike û pêşiya fermana bigire û careka dê em jinên Êzidî nekevin destê hov û DAIŞ'a. Çawa fermana 2014 serê me de hat, hew çeka çû jinê me li dinyayê bela bûn û van hov û DAIŞ'a heme tune birin û heta niha taliya wan li destê wan de maye. Lazim e em rabin ser xwe, lazim e em ji xwe re bikin. Belê. Belê ê we çi kiriye berî niha û çi nehatiye kirin û lazim e hûn çi bikin? Lazim e nihanekê jin zêde bê perwerdekirin û te dibînî YCŞ ji jina hate avakirin va asayîşa me jî çêdibe. Ez li wê baweriyê de me yanî jin bi ser bikevin bi rêxistina jina Şingal ava bibe û Şingal pîş bikeve yanî jin ne weke zilam e. Jin tiştek bê serê jinê bi zehmettir e ji zilam e. Yanî zilam niha bê kuştin, bê girtin, hebs bê çi bê Ew şixulê zilama ye. Mesel ne weke jina bi zehmet e. Belê. Belê hin dîmenên hake ji derve jî jin şandî ji aliyê Rojava û hin aliyê dî ve jî. Wan dîmena jî de digotin jina Êzidî îro xwe bi fikir û felsefeyê serokatî xwe bi rêxistin bike û berî nuha jî heke hatiye aqêrkirin, hatiye îxtîsabkirin ê tişt hemû serê jina Êzidî de hatiye. Ji ber gotinê wan jî hûn nuha çi dibîjin? Belê rast e, çi tişt bê bi serê jina de hatin vê fermanê, lazim e em rabin ser xwe. Lazim e em ji xwe re bikin. Fikr û felsefê Rêber Apo tu dibînî Şingal ava bû. Şingal bi ruh bû. Jin xwe perwerde kirin ser fikrê serokatî. Yanî ti carî jina Êzidî yanî me nedî sileh hilgirt. Me nedî rêxistinek çêbû jina re, lê hema fikrê serokatî rêxistin çêbû, jin li jinê bû xweyî. Lazim e em jî weke vê vê rêxistinê û vî fikrê serokatî em jî li fikrê serokatî xweyî derkevin û em keda wî bidin ber çavê xwe, em rabin ser xwe û em ji xwe re bikin. Belê. Belê jina Êzidî çendê pêş ketiye bi fikir û felsefa serokatî? Jina Êzidî wele pêş keta hema. Ya ceşa ava bû ji me re berxwedana Şingalê çêbû. Yanî weke YBŞê wan jî silah hilgirt û wan jî li ber xwe da. Ew jî heta bi Reqa çûn û heta bi Rojava li ser xatira qîç û jinên me çûn li ber xwe dan û heyf û tola qîç û jinên me bibin YCŞê û va asayîş hate avakirin ser fikr û felsefa Rêber Apo û Rêber Apo li jinê xweyî derket heta tu bêjî beş li her çar perçê Kurdistanê li jina îro xweyî derketiye. Em jî keda wî bidin berçavê xwe em jî ser fikrê wî hinekî dijî xwe pîj de bibin û em li keda wî xweyî derkevin û em xwe zanetir bikin û em li perwerda re derbas bibin. Belê niha jî daxwaziya we çi ye heke hevdîtin serokatî re bêye çêkirin? Wela em gelekî kêfxweş in hevdîtin pê re pê çêkirin û azadiya serok azadiya jinê ye îro çawa li jinê xweyî derket azadiya wî azadiya jinê ye. Em dixwazin hevdîtin pê re çê bibe û azad bibe û serê çiyayê Şingalê bê nêv Şingalê de Şingal hî xurttir bike hî rêxistin bike dinya û alem hemî îro ji fikrê serokatî li tirsê. Çima li însanetiyê dixwaze çima qedl û xwînê naxwaze yanî dinya hemî xwe jê re kar kiriye naxwaze mesel fikrê wî naxwazin qebûl nakin. Çima ne weka wan e ne weka van dewlet faşîstê qetil xwînê dixwazin û zaroka dikujin û jina dibin û ew vêkê naxwaze însanetiyê dixwaze wekheviyê dixwaze divê qetil û xwîn ji vê dinyayê rabe bes hêstirê dayîka bikevin bes şehîd çê bibin her jineka li dinyayê de îro perçek ji canê xwe daye nêvê rêxistinê de hema koletiya dijmin ser wan bibe tune. Belê hûn jî weke jinê Êzidî hûn dixwazin heke hûn jî hevdîtina serokatî de hûn jî wê derên mewcûd bin hûn û serokatî wisa bibînin. Ele em dixwazin serokatî bibînin weka weka dayikê berî niha pê re eyîşî û dîtîn û perwerde kirîn û em jî dixwazin bibînin û me perwerde bike û me zane bike û me pîş bêxê û em jî dixwazin dîtina wî gelekî em kêfxweş in yanî azad bibe serokatî. Belê peyva te talî daxwaziya te çi ye? Daxwaza me ez banî çend jina hemî dikim îro êl mal de mayî ew jî bê nêvê rêxistinê xwe perwerde bike xwe zane bike xwe pîj bêxê li ser fikrê serokatî îro serokatî jinê dinyayê hemî bûye xweyî ew jî li mal de nemînin û xweşkoletiya vî dijminî derêxin. Belê saet xweş gelek memnûn. Ser çavê min xêr û selamet. Encamnameya Komxebata Rênesasa Jinên Êzidî li ser banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk li Rojhilata Navîn û pêvajoya niha dest pê kir Rêber Apo bi banga xwe ya Aştî û Civaka Demokratîk ji bo civaka Êzidî jî wekî Rênesas bi nav kir. Li ser vî asasî di Komxebata Rênesas de me di pêvajoya ronayîbûn û nûvejînê de rolê jinê çi ye nîqaş û biryarên tevlîbûna têkoşîna pêvajoya demokratîk da. Di dîroka Êzdiyatiyê de jin hertim bi rolê pêşengtî û parêzvaniya çandê rabûye. Li pêş ketina zihniyeta zayendperest û mêr dewlet re jin ji civakê û ji hemû qadên jiyanê hatiye dûrxistin û tune hatiye hesibandin. Di şexsê jin de civak bi qirkirin û fermana re rû bi rû maye. Ev dîrok mîna xelekekê li jiyan û hêviyên pêşerojê digeriya. Li bi fikr û ramana Rêber Apo pêşiya fermana 74an hate girtin û piştî fermana 74an me wekî jin û civaka Êzidî li dor fikr û felsefaya Rêber Apo xwe bi rêxistin û perwerde kir. Û ev rew jî ji bo ji nû ve zayîna jin û civaka Êzidî Rêber Apo di banga xwe ya aştî û civaka demokratîk de û peyama xwe ya herî dawî de ku ji civaka me re şandibû diyar kiribû ku dawî bi fermanan hatiye û îşare bi rêxistinkirina jin û xurtkirin û pergala xweparastin û bi pêşketina jinan pêk înana rênesasa civaka Êzidî û xwedîderketina wê kiribû. Di şexsê jinê de civak bi qirkirin û fermanan re rû bi rû maye. Rê lê hate girtin û piştî fermana 74an wekî jin û civaka Êzidî li gor fikir û felsefaya Rêber Apo xwe bi rêxistin û perwerde kirin û ev rewş jî ji nû ve zayîna jin û civaka Êzidî. Rêber Apo di banga xwe ya aştî û civaka demokratîk de peyama xwe ya herî dawî ji civaka me re şandibû diyar kiribû dawiya fermanan hatiye û îşaret bi rêxistina jinan û xurtkirina pergala xweparastin û pêşengtiya jinan pêkînana Ronansasa civaka Êzidî û xwedîderketina wê kiribû. Ronansas di fikrê xwe de pêşxistin û bi têkoşîna avêtina bingehiya jiyana azad e. Di komxebatê de nîqaşên berfireh kirin û di çarçoveya avakirina me ya di çarçoveya erkên me yên avakirina civakî û aştî û demokratîk de jî ji bo pêşxistina Ronansasa civaka Êzidî em gihiştine van biryaran. Ji bo pêvajoya aştî civaka demokratîk a Rêber Apo ku mîmarê Ronansasa civaka Êzidî de destpêkirin û bigihêje serkeftin û ji bo Rêber Apo bikaribe hîn baştir rola xwe ya pêvajoyê bilîze azadiya wî ya fîzîkî şertê bingehîn e. Duemîn, divê demildest çarçoveya mafê hêviyê de têkoşîn were bilindkirin. Sê, ji bo pêkhatina Ronansasa civaka Êzidî xwe li derdora ronahiya zanist û jineolojî de perwerdekirin, xwe digihîne cewherê dîroka jinên Êzidî û pêkînana veguherina zihnî. Li hemberî her corên êrîş û kuştina jinan li ser asasê xwe zanakirin û xurtkirin. Parastina cewheriya jinan. Ji bo li ser xaka Êzidxana ji bo li ser xaka Êzidxanê jiyana demokratîk û xwe mîna li ser asasê wekhevî û wekheviya jin û mêr pêk were bilindkirina têkoşînê. Belên temaşevanên hêja bi şiklî em gihiştine taliya dosya xwe. Em jî careke dî vê komxebatê hemû jinên Êzidî û jinê cîhanê pîrozî dikin. Heta dosyeke dî bimînin nava xêr û xweşî de xatirî we.